طبعا نحن عم نحضر آه، بروفات. Em ji bo pîrozbahiya Cejna Newrozê ya 21 ê Adarê rahênanan dikin. آه، عندنا مجموعة فرق. Gelek komên me hene ku ji bo vê bîranînê xwe amade dikin. Bêguman komên me yên govend û stranan ên ji xort, keç û zarokên biçûk dê beşdar bibin. Tişta ku îsal ji salên borî cuda dike ew e ku piştî derxistina biryarnameya hejmar 13 a ji aliyê Serok Ehmed El Şera, handan û kelecaneke me ya mezin heye. Wê biryarnameyê teşwîq û kelecaneke xurt da me ku em îsal pîrozbahiyê bikin. Bêguman em bang li tevahiya gelê Sûriyê dikin ku ev cejn cejneke niştimanî ye ji bo hemû Sûriyan û ne tenê ji bo pêkhateya Kurd e. المكون الكردي. طبعا هالسنة Bêguman îsal piştî derxistina biryarnameya 13an û naskirina Newrozê wek cejneke niştimanî. Înşela dê Newroz baştir be, niha em her hefte ji bo cejna Newrozê rahênanan dikin. Bêguman em îsal li Keleha Cindirêsê li benda we ne ji bo cejna Newrozê.